به وخواندنێکی ji aliyê xwecihîya Nêmsayê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava û Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojhilat li Viyênayê paytexta Nêmsayê û bi amedebûna bi dehan ji revenda Kurdî li wî welatî xetîra Newrozê hate vêxistin. Çalakî bi kêlîkek bêdeng li ser giyanên şehîdên Kurd û Kurdistanê li gel Siruda Netewî Eyreqî dest pê kir û piştre gelek gotin hatin xwendin ku tê de behsa cejna Newrozê û rola ciwanan û xwendevanan di xizmeta doza Kurdî de hate kirin. Her duê çalakiyê de kesên bejdar agirê Newrozê vêxistin û govend gerandin û kêfxweşiya xwe anîn ziman. Roza pîroz be, em bi kêfin xweşînin îro êvara eyda Nîrozeyê û em Viyêna vêdekê me êvarayê çêkirî me anî vêxistiyê û kêfin xweşînin. İnşallah Sûriye cadê vegerok berê û nabehlê xwe di nasiyê xwe di vê eyda xwe bikin. Kêfin xweşîn cadê şo bêjin Nîroza we pîroz be. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava û Yekîtiya Xwendevanên Rojhilatê Îran Neyro Newroz li bajarê Viyêna li daxist û avê Newrozê pêxist û miletên Kurd ên Viyêna giş hatin hazir bû xwendevan û xortê Kurda tev hazir bûn û reqisîn şehî li daxistin û gelek kêfxweş bû. Em wek yekîtiyê em karê xwe berdewam bikin ku em xizmeta gelê xwe bikin li seraserê Ewropa. Salane milletê Kurd bi giştî welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê her wiha li seranserî cîhanê xetîra Newrozê vê dixin û govend û dîlanan li derdora wê digerînin bi helkefta hatina cejna Netewî Newroza Pîroz. Nalîn Hesen, Ark.